Belê careke dî demê baş bîtin. Di berdewamiya 9 saliya cînosayda Şingalê de diyar em li stûdyo vekiriya Kurdistan 24 hola konferansa Zankoya Duhokê berdewamîn ser vê romalê. Destpêka karesata Şingalê zêdetirî 6400 Kurdên Êzidî ji zarok û mezin û pîr û kala ketine dest çekdarên DAIŞ'ê de. Bêguman ji vê hejmarê yek ji wan kesê ku ketiye destê DAIŞ'ê Xîtam Xanim bû ku keçeka Kurda Êzidî ye. Ev rûke li hemberî min sekiniye ez ê hinek pirsa rastê wê kem. Xîtam carê li destpêkê ez vê pirsê bikim dema ku tu ketiye destê DAIŞ'ê de tu wî demî de tu çend salî bûyî, tu digel kê bûyî, xizm û kes û karê te çend ketine destê çekdarên DAIŞ'ê? Berî her tiştekî ez bi xêr hatina qenatê we dikim. Navê min Xîtam e, rizgar bûye destê DAIŞ. Ez û aîleta xwe em 12 nefer bûn. Ez û aîleta xwe em hemû derketin. Em 11 nefer hatine girtin. Bavê min tenê xelas bû. Yani tenê bavê te derbas bû? Bavê min tenê xelas bû. Bavê min li mal ma piştî hingê bi aîletê birayê xwe re çû. Ew ji me xelas bû. Em 11 neferê dî em hemû ketine destê DAIŞ'ê. Ji va 11 na hemû rizgar bûyîn an jê selek? Em hemû xelas bûyne. Min du bira heyne her du bira jî li destê DAIŞ de mayne. Destê DAIŞ de mayne? Belê. Belê. Wî demî de hîn kî ve birin yanî DAIŞ'ê çawa serederî digel we kir? Em derketina Solaxê. Piştî min Solax girtîn em wê rojê de her em birine Mûsil. Piştî li Mûsil em çend roja li ba aîletê xwe man. Piştî wê hingê em jê qut kirin. Yani wekû keç hîn jê cuda kirin? Wekû keç û jinê kiçik em jê qut kirin. Tu digel keçê dî de bûy? Ez Hejmara we çend bûn? Xwedî hejmara me gelek bû. Ez nizanim ka çend bûn. Ji ber em gelek neqil kirin. Piştî wê hingê jî ez dîsa ji xwişkên min dî qut kirin. Ez û xwişkeke min tenê em birine gundê Sûriye. Te hiç yani zanyariyek, malumatek li ser xêzana xwe nema tu wî demî de? Peywendî hebû? Li wî wextî de min nizanî. Wê rojê destê min ji xwişka min û jinbira min û birazê min qut kirin. Piştî wê rojê min ixbarek jî nizanî. Bes ez û xwişkeke xwe pêk re bûn. Piştî wê hingê jî ez û ew xwişka min jî jê qut kirin. Salekê min xwişka xwe bes her ji çend meha carekê min dît. Ew jî ne tîlan ez bi Kurdî pê re bipeyvim. Ew jî ne tîlan ez gelekê bibînim. Wextê me gelekê kurt bû yani teqrîben nîv saetê bû. Em jê Ev her Mûsilê bû? Ne her em li Sûriye bûn. Sûriye. Şeddadî. Belê. Ew çi te çavê xwe dîtî ku heta nû kenî karîgeriya wê li ser te maye? Hûn hat neêşandin, kes li pêş çavê te hat neêşandin? Bi rastî ew êşandin û ew ew zilm û te'dîba heke li me kirîn û nexweşî û wî revandin û jêkvekirina zarok û daka û her wisa xwişk û biraya û her kur û bab gelekê bi zehmet e. Ti care nayê ji bîrkirin jî. Yani her em bijin bijin fîde nîne ji ber nayê de ji bîrkirin û her ew ti jî yani weke gotîn hilekê ji wî tiştî re nabînin. Belkî heke niha ev êxsîrê di me li destê DAIŞ de rizgar kiribane belkî çiqekê ew nexweşî û ew te'de û ew zilm û zoriya me çiqekê kêm dabe. Bes heta êxsîrên me li destê DAIŞ de ne ti cara ev tişt nayê ji bîrkirin. Ew du bira te ku destê DAIŞ'ê de mayîn dima hîk car yanî peywendiya te wana kengî bû? Axir car heke me ya ku tu dîtî li wê roja 38 2014 bes li wê rojê de min birayê xwe dîtin ew axir car bû çavê min birayê min ketiye. DAIŞ'ê gelek zilm û zorî taybetî li keçat kir, kirîn û firotin pê kir. Ekîd gelek tehde li keç û jina xaseten Tu bi xwe hatiye firotin? Ez bi xwe hatime. Çend cara? Ez çar cara hatime firotin. Çar cara. Sûriye? Her li Sûriye. Piştî Sûriye neqlî Heleb kirim û Raqqa û her yani dewlet her Belê ev keçê digel te danî ew rewşa we çawa bû? Xwedê çi bijim te rewşa her keçeke Êzidî gelekî nabaş bû. Xaseten yani wekû bijin hate îxtîsab kirin. Piştî îxtîsab kirinê lîdan hebû, firotin hebû, te'dîb hebû. Çawa bijim xulamtiya wan bikin. Yani her tiştekî Bazarekê taybet hebû kirîn û firotina keça ve yan jî hema kesekî firote kesekî yani kesekî biviya yek dikirî û difirot. Yani çi rojek bê, çi heyvek bê, çi salek bê li bawî bê, li bawî adî ye. Ka çend wext bê û bête firotin adî ye. Belê. Xîtam tu 2018 ez barim rizgar bûyî mana? Belê, 2018. Tu çawa rizgar bû? Ji hikûmeta Herêma Kurdistanê ve tu hatiye rizgar kirin û piştî hingê Belê. Kîrê tu hatiye rizgar kirin? Sûriye bûyî wî demî? Ez li gundê Idlibê bûm. Bi aîleteke DAIŞ re ez derketim. Piştî hingê min tewasilî bi aîleta xwe re kir. Wisa ji wê tewasilî em gehiştine wê helê heke ez bê me rizgar kirin. Ez her wisa hatime kirîn û her ji layê hikûmeta Kurdistanê ve û dirav hate dana. Pîvya çend ku ev du birayê te mayê ew jî careka dî vegerin û hîn Xwedê pajê dixwazim birayê min pîvya me dî careka dî wa bibînî. Her yani her însanekî li destê DAIŞ de her yekî mayê sax. Xwezî yanî me jî diviya gelek zû wext derbas biba û yanî hatibane xelas bibane û her yekî Umêdek hîviyek heye ku ew sax bin jiyanê de? Xwedê ez çi bijim te em çi îxbara ji wan nizanin bes ba hîviya me ji Xwedê heye ew sax bin. Belê. Xîtam nuka eva piştî çend sal e yanî eva nêzîkî pênc sal e tu ji destê DAIŞ'ê derketiye. Li ser hikûmeta Iraqê ew pêdivî bû heta nû ke kesûkarê têzidiya qurbaniya hatibane qerebûkirin. Wekû pêdivî serederî gel we nehate kirin ji ta Iraqê ve. Daxwazê tu ejê çi ne? Xwedê daxwazê me ew bes eman ji Êzidiya re bêye çêkirin. Ji ber ev neh sal derbas bûn heta niha eman ji Êzidiya re nehatiye kirin. Eman li Şingalê nîne Eman li Şingalê nîne û heta li vê derê jî li erdê Kurdistan de em li bin van çadira de yanî ev neh sal e em li bin çadir em nizanin kîş rojê û kî şevê yanî ew çadirê şewitin kîş me wê mirê kîş me wê mînê çi û tişt wê bi serê me ê. Yani li vir jî halê me gelekî nexweş e. Her wisa li Şingal hî pîstir e. Şingal yekser eman nîne. Em nizanin heta niha ka DAIŞ li wê derê mistemir e yan ney mistemir e, ka ji aliyê dî ve, ka ji çi alî ve. Yani em ê îna yani weke wê hêriş kine ser me. Viya wê çend e? Bêguman Xîtam Xanim ku rizgarbûya destê DAIŞ'ê ev rûke li vêrê bi navê rizgarbûyan tu ê peyvekê jî pêşkêş bikî. Peyva te danê tu çi daxwazî pêşkeşî Hikûmeta Iraqê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Rêkxirawa Nêvdewletî Xwedê yanî hêviya me ji hemû kesa heye ji daxilî Kurdistanê ji xaricî Kurdistanê her dewleteke xaric ji Iraqê de hêviya me ew e ev ê me mayîn destê DAIŞ de bêne rizgarkirin her wisa ev meqberê me cimeyî hestiyê me bibine Bexdayê û ka ekîd dikin ka kîj aîle de ye û kîj eşxas in ev ê hatîne kuştin û li wê derê mayîn heta nav neh sal e hestiyê di wan cî de mayîne. Bitir de me diviya yanî min hêvî dikin yanî yanî tekîd yekê lî bikin de ev aîletê di heke zanibin yanî ka keç bin zarok bin zilam bin ê di wan zanibin ka hatîne şehîdkirin ka zanibin kî maye sax me diviya ev tişt kiriba û tiştê dî çend dengê we bigihîtin û erê me diviya dengê me gihîştiba hemû dewlete û ya dîtir jî me diviya eman ji Êzîdiya de hat çêkirin çi li çi li Kurdistanê û çi li Şingalê me diviya eman bê çêkirin. Belê zor spas bû te spas bû danê te.